Çende biryarê hatine dan li Encûmenê Wezîra ew biryar nehatine cêbecêkirin. Em daxwaz dikin ji Encûmenê Wezîra berî sê heyvûnî ba hinde biryarê hatine dan û kombînê hatine kirin gel her çar parêzgehê herêmê. Em daxwaz dikin ji encûmenî ku ew biryar bêne cêbecêkirin. Roj bi rojê xirabtir lê hat. Eve 2022 jî di daxil bîn. Heta nûke eve 5 sala qeyran jî nema elhamdulillah. Berî niha qeyran bû, hikmet arîşa da bû. Me daxwazî nekirin. Bes bi gavê em bînîn wez'e baştir e û em hez dikin hikmeta herêmê jî bête serxet çavekî babînî Bexdata Xudanê dixwirna. Ev ji 2017 were ku gaz li ser nan pêjî hatiye qet'kirin û piştî ev qeyrana aborî jî rî dayî û dolar giran bî, arê nan pêjiya giran bî, samûnxana û gaz giran bî. Mica bo me naserefet. Mica me daxwaz ji hikmetê kir ev çend car em daxwaz dikin ku îlaceke nan pêjiya biket, samûnxana biket ku çareseriyeke bo me dabîn ket. Yan gazil me bi zivrîn teve, yan şî bi zivrîn teve şûl wekî berê. Çunku nike em şûl dikin weznê nanî 200 gram e. Wextê hikmetê gazil me qet'ekî gotî em dikene 200 gram pêş gazê ve. Bes nike ar giran bî, ar me 20 hezar dikirî wî wextê nike çep 40 hezar e. Gaz me bi 300 dikirî. Nike çep 600 dînar e. Ca roj bi rojê em ê xisaretiyê deyn û eger mîn de ser vî sîstemî em hemî firnê xwe de ezil keyn. Ew wezaretê dayn arî zerîbê ser şerîkê arî kin. Ya dîtir jî xwazê me hikûmî dine me. Hikûmî wexta ev şerîka xwazê bû me deyn hatî ewilî ka deyna gotê bi 300 bit û gele gele wî 350 em zêdetir nadeynin. Me gotê eqdekê çêkin got lazim naket hema xilas em qîbelê hikûmetê vene em ê bo Yek seerê em ê sabit kin. Vêca heta me em xudan firne, met'am, me tesîset xwe rakirin, çêd gazê, çêd gaz weylê. Me hema tesîset xwe rakirin û em mirovên me kirin sîstem û em xwe ve girê dayîn hêdî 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 ser me bilên kirin heta nûke bî şesa da. Yani hege em neaxivin, gazên xwe negehînin cihê peywendîdar, dihişin ser me giran kin.